Belê bînerên me niha jî em derbasî beşê xwe yê huner dibin ji xwe îro jî me huner bi awayekî cuda ji we re amade kiriye. Me yek ji hunermendên li bajarê Hesekê aniye stûdyo û mêvanê me ye hunermendê me jî îro Beyar Dimilî ye. Beyar tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be tu sax be. Belê Beyar hêvîdarim ku hûn baş bin em hê bi hatina we kêfxweş bûne. Sax be em baş bin gava me baş bînin. Sax be spas. Belê Beyar ji xwe em yanî beriya ku em derbasî cem te bibin an jî dengê te bibihîzin em destpêkê Hinekî destpêkirina te ji hunerê re nas bikin. Destpêkê navê min ê rastî Beyar Heysem Mihemed e. Belê. Ez bi navê Beyar Dimilî têm naskirin, navê hunerî yanî. Temenê min 21 sal e. Belê. Ez ji malbatek hunerî me yanî û mersela huneriyê tişkî wîrasê di malbata me de ye. Erê ji 2009 Me stira yanî fe malbata min got dengê te xweş hevalnî min got got dengê te xweş e ja me jî me dewam kir heya 2012 bû 13 bû em tevlî çand û huner bûn nêzî salekê em tê diman jê pêv ja wek bi miriya xwe hunerî bi tenê yani dewam kir. Derketim hefla şahiyata musabaqata ji 2013 heya îro ro. Elhamdulillah. Belê beyar niha em bêjin ji bo demên pêş gelo te tiştek amade kiriye yanî klîpê te yê taybet hene? Bi rastî em min du klîp çêkirî haliye. Yek jê ne strana min e yek jê strana min e. Gotinê Mamoste Ebdulselamê Fato ne. Lê ema awaz ê rehmetî Hunermend Ehmed Kaya bû. Û stranê min hene yanî haliyên çar pênc stranê me wek bê min hazir kirin lê ema min belav nekiriye min hîn wek bê min ser kar nekiriye ji ber ku bi rastî li vir ne yanî stîdyê mersela strana wan zêde li vir tune ne. De em zêde li vir tune zehmet e gelekî zehmet e ji ber vê yekê em haliyên sekinî ne lê ema tiştî xweş in inşallah. Belê. Xêr inşallah. Beyar tu rewşa te jî hinekî ne baş e. Bi rastî bi zorê dengê min derdikeve. Ne. Me taniyê min te hinekî bastî lin jî lêborînê dixwazin. Xwedê bi zorê dengê min derdikeve. Te tiştek ji me re hazir kiriye ji bo tu bistirê. Wallah me bihawlî. Çawa derbas bira derbas be. Zaten me dengê me dîtî yani. Selametî bê. Sağ ol Allah yسلمك. Tu niha stranekê ji me re bêjî. Ne mişkilê. Bi rastî me wilo me in wek bê yanî me ya azif jî neanî. Yanî ji ber ku rewşa min jî ne baş bû. Ew jî nexweş bû? Ew ji min xerabtir te. Na. Beyar ne korona ye. Na na ne korona. Ana wilo şegal tamam. Erê. Çi bêjin ji ber? Te çi hazir kiriye em lê guhdar bikin. Lema me tişkî em ê mewalekê bêjin gor dengê xwe me êdî bêjin. Em ê te bostînin lêborînê dixwazin em ê te hinekî bidavînin te bostînin. Bes em dixwazin siba xwe bi dengê te. Sax be gelek spas. Sax be. Oy felek ji boy çe te ez iştem Ji hevalay emrê min çardeyey wez xuya dikem demîna kalay. Ê neşklu ji derda ev dilê min her dinale oy felek. Oy felek. Oy felekê nemayay. Gerden zêrê lê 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 şekir lê bê way way awir şêrê lê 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 li min dinêrê way Gerden zêrê lê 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 şekir lê bê way way awir şêrê Lê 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 li min dinêrê way. Denik her lê dinêvê beyar. Her çiqas me xweş jî bes wala xweş e. Sağ bû. Xwedê bi zorê dengê min derdikeve. Niza çawa derbas bû lê ma bera biborînin. Beyar mane niha di nava pirsê xwe de ji ber ku em mecbûr bûn te bînin li stûdyo vê demê de tu nexweş jî bû. Bes ji ber ku em bijin rewşeke din jî dema pêş de heye. Belê beyar hûn ji komekê ez bawerim hûn çend kom in bi hev re carê distrên wekî ku dişopînin. Bi rastî em Em hevalê hev in yanî ji biçûkanî de em hevalê hev bûn me ji xwe em me bi xwe bi xwe yanî wek dibê me ev rê da pêşa xwe. Em heşt kes in. Belê. Silavê min ji her kesê re ye ji xwe. Yanî wek dibêjê ke hevaltiyê em dirênê em carê rûdinên em vîdeoya sewirînin fe kêfa milet jê re hat. Me jî dewam kir. Me dî bi dilê milet me got me dewam bikin. Belkî em em fêdakê bikin yanî. Belê hevalê te jî hemû hunermend in yan alatê? Rast hemû hunermend in û li aleta dixin jî. Hinek jê xwendevan in jî yanî xwendin in. Xwendina xwe jî. Ji bo dema pêş hûn yanî bi hev re wek komekî hûn plan nakin hûn tiştekî bi hev re çêbikin. Ji bilî ku ez bêjim xebatê her yekî ji we cuda bi yan jî dema hûn digihîne hevdu ji. Ne bi rastî mana me got jî me got stîdek li vir de yanî stîdek xweş li vir tine gimere lê kar bike yanî gava ku heba tişkî wilo di serê me de ye. Navendê çand û hunerê tiştek nebû li Hesekê hûn. Navendê çand û huner Çê dilê min ser zimanê min mişkil e ferz nakim. Bêje tiştek nabê. Na na ne mesela yani bes inu yani kêmasiyan dama wê jî tune. Lawazî hene, zehmetî hene. Herî zêde em bêjin wekî ku tu bêjê piştgiriyekî xurt ji we re çi nakin. Pêşketin di wir tune ez bi ra dibêjim. Yanî Nizanim dema yê tune yê niza çawa yê. Pêşketin dûr tune yê. Berê ez dûr de bûm ji xwe ez derketim elhamdulillah ez hebkî pêşketim wek dibêjin. Erê rast bira de. Hêviya serkeftinê her timî tu li ku derê bê Beyar. Beyar ji me re hate gotin ku tê derbasî Başûrê Kurdistanê bibe. Ka behsê bike tê herê çi bikê. Ji xwe mane mesela me ev çûnam giş bi xwedê li wir yanî de'm heye li wir. Arîkarî heye li wir meselen stîdyoat hene yanî wir arîkar ji hunermend yanî ji hunermend re bêtir ji vir. Li vir yanî hesekê gişî biger tu stîdek xweş nabîne. Zehmet yan dibîne. Rast e. Û ku tu bibînî jî ya tê meselen sola wê ji derve dagire yanî lehna wê divê ji derve meselen dagire û tê dengê xwe li vir daxe û yanî ser êşandinê tişkî xweş tê dinamîne. Belê. Fel Kurdistanê her tişt hazir tê û yanî hevalên min li wir pir in. Li wir ji mir çêtir yanî ji xwe sibê el esas ez biçûwama berê min li wir bû înşallah wê a xêrê bi yanî. Ê bi xêr înşallah. Ka niha jî tê em li çi guhdar bikin te çi me re hazir kiriye? Bi rastî min zarê ev stran. Yeke dî jî ji me re bêje beyar. Yan tu dixwazî di dawiyê de em dengê te bi dawî bikin? Heb bi dengê te na tê bêje em dawî bikin. Gotin neman yanî. Em nikarin. Na ez dixwazim hîn jî pirs bikim yanî ev çûyîna te ya başûr yanî proje li pêşiya te hene yan jî tê çê beşdarî çi bibê yan jî em bêjin hinek xebat ji te re hatiye. Bi rastî hinek xebat ji min re hatine. Ez ra yanî ez herim karê xwe muzîkê li wir dewam bikim. Heflak heflak min li wir heye, muqabele heye. Wek tu bêjin û Tiştên xweş min hatine, firsetên xweş min hatine ez mecbûr im îstiglal bikim. Erê yanî ez her mir karê xwe muzîkê dewam bikim. Misabeqe heye, Kurd Idol jê re dibêjin. Belê. Navê me tê de hatiye Tê derbasî wê programa beşdar bibê. Belê rast. Û pêşbirk jî hene tê tevlî bibê. Şahî ji bilî wê tiştek heye tê tevlî bibê? Belê şahî jî heye lê ema ne anayê. Hîna weqt jî Demên pêş. Erê înşallah bizna Xwedê wê gelek tişt çêbin yanî. Yanî tê xebatê xwe jî roşûn de li Başûrê Kurdistanê dewam bikê yê hunerî. Tu nema tê Rojava? Na berê zem carê zem ziyara. Bere bajarê xwe ji bîr nakim. Belê Beyar spas ji bo hatina te û naskirina we na tişt nabê. Walla bi zorê dengê min jî derdikeve. Bes em mecbûr in strana xwe. Erê hema ku em werin me stranek bi zorê ev stran jî me stra bi Xwedê dizane heyî te yî ciyû bi min re yê ji li min giran bûyî ji ber wilo dengê min yekcar dernakeve. Hewl bide straneke dî ji me re bêje em pê bi dawî bikin. Min xezalek dî nav gula dimeşiya Carek min zîvî cigerim heliya Aqil serim çû çogê min hejiya. Qurbanê Xezalê xwezkam te nedîta. Aqil serêm çû çogê min hejiya Anê Xezalê xwezkam te nedîta. Belê Beyar gelek spas. Dengê te her hebê. Cardin dên qisûra efû bikin. Nabe. Te ya girîng te di stran ji me re gotin. Te hewl da te di strana tevî rewşa xwe jî tu ji me re bêjî. Bi rastî bi zorê dengê min derdikeve. Derba siya jî dibêjim lê ema biborînin. Em mecbûr bûn te bînin Beyar mane te berê te li başûr e derfet nema hebû. Berê wela rast e. Me jî xwest em te bînin ji bo ku wek gotî him te nas jî bikin him jî wek kesê ku Dengê te hîn nebihîstî jî. Belê. Belê gelek spas spas Beyare Dimlî hunermend em kêfxweş bûn bi hatina te. Kêfxweş bûm spasiya we dikim. Belê spas gelek spas û ji bo çûyîna te ya Başûrê Kurdistanê jî serkeftinê ji te re dixwazim. Hêvîdar im ku armancên xwe hema pêk bînî. İnşallah bi izna Xwedê.